Belê qutabiyên xweştivî eger em bêyne ser pisyara çarê ewa di xola duyê de hatî eger em vê bizanîn yeksane bi yek bihayê bî çend e bihayê bî çend e. Em dê çi keyin em dê hên vê em bizanîn ev biya di vêrê de çi jimare ye. Vêrê ixtiyaratê dayîna me gotiye êk e, sifir e, sê ye, çar e. Kî jê ji van e. Eger em bên sehkeynê bêjînê F GB yeksan e pêk. GB hemî ya danaye cihê çi cihê X'ê. Em şên bi xwe vêre wek têwîniyek binivîsîn bêjînê GB GB yeksan e X yani hemî cihê X'ê yê danayê. Yani eger X'a me çi bît et wênê F'ê de wênê F'ê de X'a me çi bîtin dê encam bîte yek. Heve F e ewa dî C ye. Eger em bên sehkeynê F X yeksan e pêk yani Y yeksan e pêk. Y yeksan e pêk ka Y kîrê biye yek et F'ê de a al vêre ev êk e X wêrê çend e sifra hê rasta sifra X'ê Y ya biye yek îden em dibêjinê X sifra wextê me gotê X sifra yani GB jî sifra em dê çi key dê bîte F sifir bîte êk yani GB GB sifra GB sifra li vêrê heger em ev ev ê pêrîn bêne vêre GB yeksan e bi sifir yani nexşê GB nexşê G li vêrê B cihê X'ê de nayê dibêjinê B yeksan e bi X baş e nexşê G de ez çi dan me cihê B dê Y bîte sifir çunke G X yeksana sifir yani nexşê G de ez çi jimare da me cihê B dê bîte sifir encam eger em bêne nexşê G heve ye heve nexşê G ye li kîrê Y sifir e heger em bêne aha vêre sê de Y sifir e û salib sê de ev e salib sê ev e sê her vêrê jî sifir e vêrê jî sifir e bes vêrê salib sê de komela betala ya xalî ye ya vekiriye nexşeya pirçiyayî ye ed vêrê de sê de Y sifir e ah li vêrê Y sifir e bes X çend e sê ye berhindekî ez bijimê G sê yeksan e sifir el nexşê G de nîk sê Y sifir e êden B dê bîte sê. Wî demî dê sî hilbijêrîn ew jî B yeksan e bi sê. Belê qutabiyên xweştivêk em bîne pisyara şeşê. Pisyara şeşê dibêjitê bihayê key çend e ku wa dike di rûnkirina her du nexşeyên fx û gx ê ku dibirin x yeksan e bi x de. Yanî alvêrek em bîne vî nexşey alvêrê de êkê de ê ku dibirin. Rasta êkê ca em nizanin rasta êkê ka êkê bi sifir re an êkê êke êkê bi du êkê bi sê yan jî êkê bi salib êk salib du salib sê heta binî ka kîj xalê de dibirît bes em zanîn êkis wêrê êke. Li vêrê madem her du et êk xal dayê ku dibirind et êkê de her du êkis yeksan et êkê dayê ku dibibirin em dê heyîn bi xwe li wayê gerîn ka way çi jimare ye. Heger em bên êkis yeksan e bi êk danîne di nexşê cî de dê way bo me derkevît. Dê bîte cî êk yeksan e êk komî du yeksan e sê. Êden xala êk bi sê re ev her du nexşeyê ku dibirin fx û gx her du di xala êk bi sê re ê ku dibirin yanî êk bi sê teqrîben hat vêre re ê ku dibirin. Wextê êkis êk ê ku dibirin em dê heyîn êkê danîne hal vêre me bihayê kê divêt. Dê êkê danîne cihê êksê û dê sê danîne cihê wayê. Dê bîte sê yeksan e. Du jê biçin key lêkdanî êkis jî êk e. Dê bîte sê yeksan e du key jê biçin keyî. Çunke êk lêkdanî key her key bi xwe salib key bîne bi rexê dê bîte mûceb sê be bi rexê dê bîte salib dê bîte key yeksan e du jê biçin sê key yeksan e salib êk ew jî bihayê keyê salib êk e ew ê jî dê ey hilbijêrîn. Belê qutabiyên xweştivê em bîne ser pisyara sêzdê. Pisyara sêzdê ya di xola duyê de hatî geleka bi sinahiye dibêjitin kîj van her du nexşeya. Haw wêne ne, haw wêne ne, yanî encamê wan nefsî yek e. Bo nimûne, ev e f, ev e fx e, ev e gx e. Ev her du ke haw wêne ne, yanî wênê du wekî yek in. Û b, ev e f e, ev e g e, c her wesa her yekê ji wan du nexşê dayîne me. Kî jî ji wan a her du nexşê wan haw wêne ne. Heger em bîne ya a, ya a serî cêwazî du duca ye. Ev e x wan du çê biçinêk. Cêwazî du duca ye, ev e fx e. Heke ez şîtal kem dê bîte du qews. Binî dê wekî xwe hête xwarê. Serî dê bîte x bi x komî êk jê biçin êk. Li vêrê ev e dê digel vê çî dê x jê biçin êk mînît û li vêrê gx çi ye x komî êk e. Êden ev her du ke ne hawêne ne. Heger em bîne b ya b ya b fx a me çi tişt e? Êkes jê biçinêke û regî êkes jê biçinêke. Heger em bîne fxê vê sade keyn. Ev e sefa 89 de hey naçê bît rek binkertî bît ekes fî awalê vê bikem. Evê fî awalê vê bike dê rek li binî rabît. Dê bîte yeksane evê fî awalê bike. Dê bîte êk regî êkes komî êk Regî êkes komî êk serî û jêrî her du ka dê leydanê regî êkes komî êk keyn. Wextê em va lêk deyn eve û eve awalê têken dê regçî dê bîte êkes jê biçin êk. Regî êkes leydan regî êkes êkes û salipêk leydanî êk salipêk. Awalin berhindê me hosa leyda em şên hosa jî leydeyn regî êkes leydanî va her du ka û salipêk leydanî va her du ka. Bes çunke awalê têkin du jî êkin tu şê vê leydanî vê bikey vê leydanî vê bikey. Il serî dê wekî xwe te xar. Êkes jê biçin êk lêkdanî regî êkes komî êk. Hê eve û eve gelek çûn. Çima li wêrê regî êkes komî êk. Û cî çi tişt e? Regî êkes komî êk. Êden eve her du encamê tu wekî êkin ya fxê me sade kir derket regî êkes komî êk. Û cihekî sregekî kumêk ev e haw wêne ne. Ji ber hindê dê bî hilbijêrîn. Belê qutabiyên xweştiviyek em bêyne pisyara hevdê. Pisyara hevdê dibêjîtin Êv piştî cî dataşira û nîksa li duyê dibîte 12. Bihayê cî dataşira û nîksa li duyê bîne derê. Li vêrê ev e Êv piştî cî de taşira û heger em bên min li vêrê a nivîsî evê dibîjte min bîte salib efû mûceb 12 bîte 12 û vê de taşira wê bîne derê heger em bêne vê nexşê salib du dê çite digel cî dê bîte êv piştî cî nîk salib duyê efû eve dê bîte qews da taşiraw hemî da taşiraw dê bîte çi encamê vê. El vêrê heke ez vê da taşiraw bikim çunke ez bêjte min da taşiraw kir bes me salib du daxilî vêrê kir bî cî salib du heker em bên cî salib du goşa êfê ye eve nexşe ye nexşe nexşê da li vêrê eve dê nexşê da taşiraw ke dê bîte nexşe da taşiraw dê goşe wekî xwe hête xarê cî salib du Lêkdanî dataşirawa goşê. Goşê cî salib du dataşiraw. Cî salib du dataşiraw. A li vêrê wisa ye. Yeksan e 12 dihête xar. Ev e me dataşiraw kir dê bîte ev e yeksan e bi 12 dihête xarê. Li vêrê ê fethe dihête xarê. Û cî salib du ewiya daye min eger bizanîn cî salib du pênc e. Li vêrê cihê cî salib duyê dikeyne pênc. Lêkdanî cî salib du fethe ewî ew ji min divê cî salib du fethe ewî eve ji min divêtin. Yeksana 12 dihête xarê. Ê fethe nîk pêncê ew jî ya daye me hê. Ê fethe nîk pêncê çar e. Li vê rê dibîte çar yeksan e. Cî fethe nîk salib duyê ewîş min divêt efû lêkdan e. Lêkda cî çar ev dibîte çar lêkdanî. Cî fethe nîk salib duyê yeksan e 12. Ev e lêkdana nîveka vê vê de ev çare dê çîte jêrî dê bîte cî nîk salib duyê fethe Yeksan e 12 ser çarê. We yeksan e 12 da beşî çar sê. Îden G fetha nîksa li dûyê sê ye. Li vêrê îxtiyarata de A sê ye dê A hilbijêrîn. Belê qutabiyên xweştivî heke em bîne ser pisyara nozdê. Pisyara nozdê dibêjtin salib êk bû êk, ev e salib êk bû êk, du f x komî sê h x d x bo min bîne ji derve. Eger bizanîn çi gotiye? Salib êk bû êk bû h x ê heft e û salib êk bû êk bû f x ê pênc e. Li vêrê temamkarî dê çite be f x ê û dê çite be h çunke vêrê kom e. Êkê ji sîfatê temamkariyê çi ye? Dê temamkarî tewzî bît bo her duka. Nivîte yeksan e du temamkariya salib êk bo êk f kes d ê kes komî sê dihête xarê temamkariya salib êk bo êk h ê kes d ê kes. Alvêrê eve bîne du temamkarî me tewzî kir. Vêrê dê du hête xarê. Ewî eve ya daye me. Eger me seh kir bo vê pisyarê dibêjin ê çenda bi zehmet e bes cewab ya bi sinayî gelek F X D X 5 e bîne dane a cihê vê dê bîte çend? 5 komî sê dê hête xarê ev sê ye ev e sê hate xar û salip êk bo yek H X çend e? Heft e leydanî heft yeksan e du leydanî 5 10 û sê leydanî heft 21. Deh û 21 31. Encamê vê 31 derkevît gelek sinahî ew jî sî dê derkevîtin. Belê qutabiyên xweştiveke em beyne ser pisyara 23 dibêjtin derkenarê asoyî bo çi bîn derkenarê asoyî bo kî jê dibêjinê f x yeksan e du i tuwan x komî yek û i tuwan x jê biçin yek bo min derkenarê asoyiyê vê bîne ji derve. Li vêrê derkenarê asoyî û armanca bêdûmahî her du yek encam in. Berhinde em dê vê bi rêka armanca bêdûmahî çêkeyn. Li vêrê heke em bên armanca bêdûmahiya layê rastê û çepê vê bînîne ji derve. Çunke ewî du encamê dayîne min du amanc in. Layê rastê û çepê her dukê derê xistî. Ê her duka layê rastê û çepê her duka wergirîn. Heger em bên muceb infinity danîne aha vêre û vêre. Dibîte î du leydanî î tuwan infinity komî êk dibîte infinity. Ev e infinity. Û î tuwan infinity jê biçin êk he infinity. Çunke me yasayê tey me gotî î tuwan infinity her infinity ye. Û jimare jimare ser î tuwan infinity sifar. Li vêrê heger em bêyne vêre. Eve infinity se infinity derket barê nediyar e em dê çi keyn? Dê bêjînê dê vê lobî tal keyn. Dê çi lê? Dê bîte yeksan e limit x nêzîkî muceb infinity eve dê bîte du i tuwan infinity efû x i tuwan x و eve dê bîte i tuwan x yeksan e i tuwan x gel i tuwan x çû eve dê gelek çend bes du ma infinity em neşîn dayîne cihê çê yeksan man encamê vê du e. Li vêrê heke em sehkeynê çend îxtiyarata du tê de ye. Ya sî jî wa yeksan e du ya ey jî wa yeksan e du. Êkê ji wan e yê dî du tê de nînin. Heker em bê layê çepê wergirîn salib infinity dane vêre û vêre. Dê bîte du i tuwan salib infinity komî êk û i tuwan salib infinity jê biçin êk. Li vêrê yeksan e. Ev e salib infinity ye. Vêt em keyne muceb infinity dê qelb bît. Dê bîte du ser i tuwan infinity komî êk dihête xwarê. Û vêrê jî dê qelb keyn jêriya wê êke dê bîte êk ser i tuwan infinity jê biçin êk. Ev e jimare se i tuwan infinity û jimare se i tuwan infinity. Li vêrê yasayê me hebî me got dê bîte sifir dê bîte X e salib êkê yeksan e salib êk. Çunke eve dibîte sifir, eve jî dibîte sifir, dibîte salib êk. Êde me du encam derketin du û salib êk. Ew jî eye y yeksan e salib êk, y yeksan e du.